Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiymetê. Gelê temaşevan e gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama nayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane Sûretê En'am ayet 74. Ka bê Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê de, Bismillahirrahmanirrahim. Û ya Muhammed vêya jî bi bîr bêne. Behsa vî tiştî jî bike. Ve iz qale Îbrahîmu li abîhî Azera. Dema ku Îbrahîm ji bavê xwe yî Azer re got. Ji bavê xwe yî Azer re got, Etettexîzû esnamen alîheten. Ma tu çawa van sanema tu dikê îlah ji xwe re? Û tu ji wan re taat û îbadet dikê. Yanî wilo neke. Evan kesê ku hûn bi destê xwe hûn ji xwe re dikine îleh, hûn îbadet û taat ji wan re dikin, yanî çawa hûn vî tiştî dikin? Wilo nekin. Înnî arake we qewmeke fî zalalin mubînin. Muheqeq Ez te dibînim û qewmê te, te û qewmê te dibînim ku wina fî zalalin mubînin, wina di rêşaşîtîke eşkere de ne. Mesela Îbrahîm ji babê xwe re dibêje, Tu û qewmê te wina di rêşaşîtiyê de ne, rêya we xelet a. Wina ne li ser riya rast in, wina ne li ser hîdayetê ne, wina dalaleteke eşkere de ne, dalalet yanî rêderketin, hûn ji riya rast, ji riya heq hûn derketine. Bavê wî jî bê gava ne di riya heq de bê, wê bê tu ne di riya rast de yî. Ji vê dirê ew jî tê fêmê. Aya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Behsa vê tiştî jî bike. Deqene em jî vêya ji xwe re bikine mînak. Kî dibê bila bibe, bavê me jî bê, birayê me jî bê, aqrebayê me jî bin, xweyê me jî bin, eşîra me jî bê, miletê me jî bê, gelê me jî bê, şuba me, qebîla me, gundiyê me, bajariyê me, kî dibê bila bibe, gava ne li ser ya rast bê, em ê bê tî ne li ser ya rast em ê bê tî dalaletê dê. Êdî niha mesela derkevin di dinyayê de bûwe milliyetçilik, dewletê milliyetçî çêbûne, nîjadperestî. Tirk dibêjin divê em Tirk tenê birayê hebin. Ji Tirkan re ji Tirka pêştir bira nînin. Kurd dirabin dibê Kurd tenê birayê hebin. Ereb dirabin dibê em Ereb tenê birayê hebin. Ev êdî dibê em tenê birayê hebin. Yanî biratiya xwe li ser irq û nîjat û milliyetçilikê çêdikin. Ev ya qebûl nabe. Biratî yan di îmanê de birayê hebin yan di kufrê de birayê hebin. Xilas. Mümin di îmanê de birayê hebin, kafir jî di kafirtiyê de birayê hebin. Bavê te jî bê gava li ser riya xelet bê ji riya heqîqetê ji riya îslamê derketibê em ê bê tu li ser riya xeletî. Weke bavê me Îbrahîm ku wilo gotiya Allah Teala jî bê behsa vê meseleyê bike yanî ji xwe re bikine ornek. Mesela zafê milet behsa Îbrahîm dike. Hele kurdê me dibê ma Îbrahîm dibê ew jî kurd bû. Ya kurd bê ne kurd bê. Ya muhîm ne ew e. Were Îbrahîm çi kiriye? Îbrahîm ji xwe re bike ornek. Îbrahîm ne di kurdîtiyê de nas bike. Allah Teala bê di Quranê de bavê me Îbrahîm bi çi wesf û nîşana daye nîşandanî ji me re? Îbrahîm çilo ji me re tarîf kiriye? Em Îbrahîm wilo nas bikin, wilo bikine ornek û mînak ji xwe re. Behsa Îbrahîm çilo kiriye di Quranê de, em wan tişta di xwe de bêne cih. Behsa Îbrahîm ne bi kurdîtî yan tirkîtî yan erebîtî behs kiriye. Dibêj bavê xwe re got, ma tu çilo van sanama, van pûta tu ji xwe re dikê îlah, tu ji wan re taat û îbadet dikê. Ez te û qewmê te dibînim ku wine dalaletê de ne, di rê şaşîtiyeke eşkere de ne. A, divê ku em jîna xwe vê ji xwe re bikine ornek. Û hê wekî dî jî ku gotî, em e bêrîne ji we, em ji we jî û ji wan îlahên we jî sixte jî em e bêrîne, Sûretê Mumtehîne ayeta çara. Di navbera me û we de kîn û buxd û neyartî heye. Heta ku hûn îmanê bi Allah tenê newêlin em û hûn neyarê hebin. Em hûn û Îbrahîm bikine ornek. Îbrahîmê henîf bû, muslim bû, ne ji muşrika bû. Em hûn û Îbrahîm nas bikin. Em Îbrahîm ne bi kurdîtî yan bi tirkîtî yan îbranî em nas bikin. Ve kezalîke aha bi vî rengî bê çawa Me bi Îbrahîm da dîtin ku vaye bavê wî î di dalaletê de ya û qewmê wî dalaletê de ne û ji wan re got ku hûn e dalaletê de hûn e di rê şaşîtiyê de ne. Bê çilo ev tişt me nîşanî Îbrahîm kir, nûrî Îbrahîm e, em nîşanî Îbrahîm dikin me şanî wî kir, melekûte semawatî wel erzî, mulkiyeta asîmana û mulkiyeta erdê. Tiştê li asîmana weke stêrka roj û heyvê û tiştê li erdê geya dar û ber û heywanat me pê dane nîşandan, ji bo yî çi? Ji bo ku wehdaniyeta me, yekîtiya me nas bike û weliyekûne mînel mûqinîne û deqene bibe ji wan kesê ku baweriyê pê tênin qenaeta wî pê çêdibe. A ji bo wilo naxwe mulkiyeta tiştê asîmana û erdê dibê ku ji bo wî çi bê? Ji bo wî naskirina Allah Teala bê. Te herê stêrkê asîmana yek bi yek tu lê bigerê jî te dî niha dibê kafir çûne ser heyvê. Yaw ne li ser heyvê tenê here stêrkê asîmana yek bi yek weke kefa destê xwe tu nava wa bigerê û tu nas bikê jî lê got te îman û bawerî te bi Allah Teala neanîbê, got nebê sebebê îman û baweriya, nebê sebebê got tu qenaet û baweriyê bi yekîtiya Allah Teala bênê, ew dîtin, ew çûndina te ya ser heyvê û stêrka pûç e, feyde nake. Bes Allah Teala dibê me mulkiyeta asîman û mulkiyeta erdê me şanî Îbrahîm kir ji bo ku Bibe delîl, delîla çêke li ser wehdaniyeta me û bibe ji wayêx ehlê îman û baweriyê. Naxwe ku ew çûndina te ya ser heyvê berê te nede îmanê feyde nake. Ha vaya misliman bav û kalê me yî pîr û îxtiyar mekteb jî nexwendina nizan rajine kaxez û qelemê êvara li stêrka dimêzêne dibe maşaallah ji qudreta Allah Teala re. Çiqa Allahekî mezin e, çiqa Rebekî mezin e. Li geya, li kulîlka, li kêzika, li kurmika, li team û fêkî û li heywanata dibêjin dibê maşaallah. Mezin e zanin ku ev esera Allah Teala ye, qudreta Allah Teala ye. Îmana we pê çêdibê. Lê van dibê bîlîm adamî, muhendis, nizam çî çûne ser heyvê jî lê hê jî înkara Allah Teala dikin, hê jî dînê xwe nas nekirina. Feyda wê tune ye. Hê jî cahil in. Got tu Rabbê xwe nas nekê, tu çi dibê bila bibê tu cahil î. Te sed unîversîte jî xwendibin, sed dîplomeyê te yî muhendisî û profesoriyê jî hebin. Got te Rabbê xwe nas nekiribê tu cahil î. Tu bavê cehaletê yî. Êdî felemma çi zemanê cenne aleyhî leylu çi zemanê ku şev bi ser de hat tarîtiya xwe bi ser de anî raa kewkeben Îbrahîm stêrikek dît. Qale ji qewmê xwe re got ku haza Rabbî. Ku her wekî ku hûn dibêjin mesela zê bê ev Rabbê min e. Ev Rabbê min e. Yanî nego Îbrahîm bi rastî jî yanî wilo bawer kir ku Rebba. Wan wilo îdîa dikir. Qewmê wî wilo îdîa dikirin hineka digot ev stêrik Rabbê min e. Ê got temam weke we ez ê bêjim ev Rabbê min e. Tamam bila Rabbê. Ê felemma efele. Çi zemanê ku ew stêrik winda bû, Qale la uhibbul afilîn. Got ez heş tiştê windabûyî, tişta ku winda dibe got ez heşê nakim. Ez wan nakime Rebbê xwe. Çê nebê. Ey qewmê min, meze wind bê ev stêrik Rebbê me ye. Temam, bila Rebbê me bê. Ê vayê winda bû, çû. Ê tiştê ku winda bibê, ê em ê çi ji re, ê çawa bi kêrê Rebbîtiyê werê? Dibê ku tişta ku Rebbê, dibê ku guhertin tê de çê nebê. Weke xwe bê. Êna xwe hat fêmê ku ev stêrik ne Rebb a. Ew jî tiştekî weke ma nû peyde bûye. Felamma ra'el qemera, çi zemanê ku Îbrahîm bi çav heyvê ket, bazîxin gol û heyv derket. Qala, ji qewmê xwe re got ku haza Rabbî. Got ev Rabbê min e. Yanî hûn dibê ev Rabb e, tamam bila weke we bê em ê bê ev Rabbê min e. Yanî haşa ne got Îbrahîm bawer dike. Na. Felemma efele, çi zemanê ku heyv jî winda bû, qala, got goyên le in lem yehdînî Rabbî. Got wellahî eger got Rabbê min min hîdayet neke, min li ser hîdayetê nedê sekinandin, le ekûnenne mînel qewmil zallîn. Ez ê bime ji wî qewmê ku dalaletê di rê şaşîtiyê de ne. Yanî evane bi kêrî îlahtî û Rabbîtiyê nayê. Yanî Îbrahîm bi hikmet çûwa, weke bê bi siyaset çû qewmê xwe. Bi zanebûn. Yanî got hûn dibê ev stêrik Rabbê me ye. Ê vayê bi kêr nayê, winda bû. Hûn dibê heyv Rabbê me ye, tamam, a vaye ew jî winda bû, çê nabê naxwe. Felemma ra'a şemsa bazîxeten, çi zemanê got roj dît got vaya derket, qale haza Rabbî, got ev Rabbê min e û haza ekber, ev ji wa stêrka û heyvê jî meztir e. Felemma efela, çi zemanê got roj jî winda bû, çû ava û nevegera, qale got ya qewmî, ey qewmê min, înnî berî'un mîmma tuşrîkûne, ez î bêrî me. Ji wan kesê ku hûn dikine şirîk ji Allah Teala re. Ez î bêrî me. Bê hûn kê dikine şirîk ji Allah Teala re? Bê hûn taet û îbadet û teslîmiyetê bê hûn ji kê re dikin welhasil? Ez î ji wan bêrî me. Ez û ew ne ti tiştî hev. Di sûretê Mumtehîne de jî ayeta çara Allah Teala behsa Îbrahîm û hevalê pê re yê ku îman anîbûn, İz qalû li qewmihim ji qewmê xwe re gotin inna buraa'u minkum wa mimma ta'budune min dûnillahî got em e ji we jî bêrîna û wayê got ji xeyrî Allah hûn ji wa re îbadet dikin em e ji wa jî bêrîna. Mana vê çi dibe got em jî babê xwe Îbrahîm bi vî şiklî ji xwe re bikine mînak û ornek. Niha em jî dibe got em ji van îlah û Rebbê sixte taxûtê zemanê xwe re got vana li hember qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û sîstema çêdikin van partiya van orgut û va dewleta bi navê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê got radibin û hemû milet her yekî xwe pey partiyekê girtiya çi ew partî di rengê îslamê de bê çi ne di rengê îslamê de bê çi ew partî di rengê miletekî nîjadekî Gelekî de bê ferq nake. Avana hemû jî divê ku em xwe ji wa bêrî bikin. Lewra avana xwe ji Îslamê bêrî kirina, radibin rûdinin bi we benîştê devê wan dibê layîqliq û demokrasî, layîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm. Wana xwe ji Îslamê bêrî kiriya, divê ku em jî xwe ji wa bêrî bikin. Ez jî ji van bêrî mam. Ê naxwe. Ez ji wa bêrî me, min berê xwe da çi? Ne divê got tu berê xwe bidê tiştekî. Yanî di dinyayê de illa divê got yekî bikê îlah ji xwe re. Ê ey qewmê min, vanê got ji xeyrî Allah we kiriye îlah ji xwe re hûn wa dikine şirîkê Allah Teala, hûn ji emr û ferman û qanûn û nîzamê wan re hûn teslîmiyetê dikin ez jî ji wa bêrî me. Ê min berê xwe da kê? Înnî wecehtu muheqeq min zîvirand. Wechîya rûyê xwe berê xwe min zîvirand lillezî bal wî Allahê ku feteres semawatî wel erz. Min berê xwe zîvirand ji wî Allahê ku asîman û erd xuliqandiya. Henîfen min meyla xwe daye heqiyê, min berê xwe ji wa dînê batil min vegerandiya û min berê xwe daye heqiyê, dînê heq. Ve ma ene minel muşrikîne û ez ne ji muşrika me. Yanî hûn ji muşrika ne. Hûn şirîka ji Allah re çêdikin. Ê min ez ne ji muşrika me. Bê kê erd û asîman xuliqandiya, tiştê navbera erd û asîmane de, min berê xwe da wî. Henîf im. Henîf yanî berê xwe dime dînê heq, yanî dînê îslamê, dînê rast û ez ne ji muşrika me. Ê naxwe aha niha mislimanê niha jî dibê ku bêjin heyrik. Em berê xwe dine dînê rast, wî Allahê ku erd û asîman xuliqandiya û ena ji muşrik, e ne ji muşrika me. Vanê ku şirîka ji Allah re çêdikin. Layîqliq şirk a, demokrasî şirk a, komunîzm şirk a, sosyalîzm şirk a. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, hakimiyetê ji Allah Teala distênin didine serok û mezinê xwe, partî, orgut û dewleta. Ve haccehu qewmuhu. Qewmê Îbrahîm bi Îbrahîm re di mesela tewhîdê de mucadele kirin. Yani İbrahim digo yek ilah. La ilahe illallah ji Allah pê bes ibadet ji ti kesî re nakim. Wa gelek ilah tanî. Weke niha. Gelek ilah hakimiyetê dikine destê millet da. Millet hemû bûwe ilah. Ew millet hemû wekîla ji xwe re dirakin. Par yekê partiyekê dikir îlahekî xwe. Weke ku bê ya îlahekî bi tenê ji Îbrahîm re bê bikêr nayê gerek îlah gelek bin. Êdî mucadele pê re kirin. Qale Îbrahîm ji wan re got etuhaccûnî fîllahî Ma hûn çira wan min re mucadelê dikin di derheqê yekîtiya Allah Teala de yanî hûn min re mucadelê dikin. Weqed hedanî Û muheqeq Allah Teala ez hîdayet kirima. Û wela exafu ez natirsim. Ma tuşrîkûne bîhî wanê ku hûn dikine şirîk ji Allah re. Hûn heqê hakimiyetê wî yewne timê û qanûn çêkinê hûn dikine destê wana de. Ez ji wan natirsim. Yanî tu zerarekê nadine min. Ku ez ji wan re îbadet nekim, wan nekime îlahê xwe, nekime Rebbê xwe, qanûn û nîzamê wan ez qebûl nekim, wê çi zirarê bidine min? Nikarin tu zirarê bidine min. Îlla en yeşaa Rabbî şeyen. Îlla wextê ku Rebbê min tiştekî bixwaze, yanî ku Allah Teala bixwaze ku belakê bide serê min, Ew ê çê bê. Naxwe wekî dî evana kes nikare zirarekê bide min. Wesi'a Rabbî kulle şeyin ilmen. Rabbê min hemû tişt zetim kiriye ji hêla ilm ve. Yanî ilmiyeta Allah Teala bi hemû tiştî heye. Efela tetezekkerûn. Ma hûn qey aqil û îbret, şîret, ders û îbret ji xwe re jê nagirin. Yanî Rabbê min ilmê wî hemû tişt dorpêç kiriye, heya wî ji hemû tiştî heye. Ez ê çima ji van îlahê wey sixte û Rabbê wey sixte bitirsim? We keyfe axafu ma eşrektum. Ma ez ê çawa bitirsim ji wan îlahê wey sixte, wan serok û mezinê we re? Mesela hingî Nemrûd dikine îlahê xwe. Niha jî her yekî serokê partiya xwe û orguta xwe û dewleta xwe dike îlahê xwe. Qanûnê wa yê beşerî we ji xwesteka dilê xwe derxistina ser qanûnê Allah Teala re digirin û ji wa re taat û teslîmiyetê dikin. Ez ji wa natirsim. Ma ez ê çawa bitirsim? Ve keyfe axafu ma eşrektum. Ma ez ê çawa bitirsim ji wayê ku hûn dikine şirîkê Allah Teala? Û wela texafûne lê hûn natirsin ku ennekum win eşrektum billahî we ji Allah re we kiriye şirîk ma lem yunezzil bîhî aleykum sultanen wan kesê ku Allah Teala derheqê wa de tu delîl neşiyandiye û hûn wa dikine şirîkê Allah Teala. Ya hûn ji Allah Teala natirsin ku hûn şirîka jê re çêdikin. Lê ez rabim ez ji wan şirîkê we bitirsim. Na wala şirîkê we natirsim. Çima hûn ji Allah Teala natirsin? Ez ê çawa ji wan şirîkê we bitirsim? Û digel ku kar û zerar bi Allah Teala ya. Ew îlahê we yê sixte nikarin zerarekê bidine min. Yê ku erd û asîman nexuliqandibe nikare zirarekê bide ma. Lê ew Allahê ku erd û asîman xuliqandiya ma hûn natirsin ku hûn şirîka jê re çêdikin. Çima hûn ji vê natirsin? Lê çima ez ê ji we bitirsim? Allah Teala di derheqê va qanûnê we de, di derheqê van îlahê we yê sixte de, di derheqê van layîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzmiya we de tu delîl neşiyandina. We ji xwesteka dilê xwe we derxistina. Fe eyyul ferîqeynî eheqqu bil emnî. Îdî Allah Teala dipirsê, Gelo kîjan ji va her du firqe, kîjan ji va her du komela daha layîqtirê bi emniyetê ne? İbrahîm jî ji wa dipirsê, Allah Teala jî dipirsê. Yanî em layîq in ku em di emniyetê de bin yan win? Na wela em di emniyetê de ne. Em îmanê bi Allah Teala tênin, em şirîka jê re çênakin, em di emniyetê de ne. Êwe hûn şirîka ji Allah re çêdikin. Gelo kî layîqê bi emniyetê ya ji va her du komela? Em yan win? În kuntum te'lemûn. Eger ku hûn zalim in bê kî ya? Em in. Êna xwe bidine pey me. Hûn jî îmanê bi Allah Teala bênin û ti şirîka jê re çênekin. Belê. Gelê temaşevanan bên vê di dersa xwe bi dawî bikin. Bimêne di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.